Beybûn û zerzenga. Parçeyeke Kurdistanê ye ev der. Parçeyê ku çavê dijmin û neyaran her tim li ser sor dibû. Di demên dawî de jî gelek guhertin û veguhertin tê de çêbûn û gelek kezeb jî şewitîn. Lê îro ev parçeyê Kurdistanê di nava atmosfereke cuda de ye. Rojavayê Kurdistanê ye. Çarê Tebaxê Festîvala Havînê ya Qamişlo li Parka Azadî bi tevlîbûna 300 şirketên bazirganiyê, saziyên hunerî yên cûr bi cûr ji Sûrî û Çînê dest pê kir. Em jî muşareke bûn li vê mehrecana havînê li Hedîqa Azadî. Muntecatê me jî ji bo alem bêtir nas bikin û kêfa milet jî wê bê. Mehrecan gelekî xweş e bi nisbet ji me re û bi nisbet ji miletê re tev dîrê. Belê em dixwazin her sal dubare bibe ji ber ku ev ewil me re li bajarê Qamişlo tiştekî wilo çêdibe û hunermend jî hatine ji ber wilo em gelekî besitîn ser vê mehrecanê. Parka Azadî piştî demjimêr heftê êvarî rê û rêwanî tê de namîne. Ev festîvala ku kêf û şadî kir dilê xelkên Rojava de. Hunermendên navdar mîna Dilo Dogan. Xwe xera bike destê mijagirê çixarê fincana hatin û çûyîna mêvana xalî nebû nebû nebûy. Nazdar Cizîrî. Omer Silêman. Her wiha Azad Bedran jî hatibû dawetkirin lê ji ber pirsgirêkên li ser sînorê Fîşxabûrê nekarî hazir bibe. Baran barî li ser xetê bêhna axetê ji bin xetê kirasê mirinê ser xwe bavêje li çaraliyên hevaltên. Dew seraha mehrecan gelkî xweş e, cara yekem e belkî wilo mehrecanke dexm gelkî di Qamişlo de çêdibe. Di mehrecan berî wê çêbûn bes ne vê dexametê û alim tên Li gorî plansaziya festîvalê roja heştê mehê dê bi dawî bibe. Lê xelkên Rojava hêviya wan ew e ku salê carekê festîvaleke bi vî rengî li Rojava çêbibe. Sertaca qîzayî.